بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. İslam zararlı alışkanlıkları yasaklar. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İki nimet vardır ki insanların çoğu onların kıymetini bilmez. Sağlık ve boş vakit. Musulman aziz, aziz, dînê İslama mubîn ji bo va pênc tişta diparêzin. Ruhu, aqlı, dîne, malı û neslê. Destdirêjahiyê di va tişta wê haram kirî. Ji ber wê yekê dînê me ew tiştê paqij, taze, feyde wê bo me helal kirîn tiştê ku feydê wa nedite me. Ne paqij û xirabiya wa bidite me ew tiştî wê men'a me jê kirîn wê li ser me heram kirîn. Di vê manê de ji îçkiyê bigirin, ji qumarê, ji zinayê, ji ribayê, ji qetlê, ji uyuşturucuyê welhasil ev tiştên hemî heramiya wa ji ber ev tiştê dînê me diparêzit ji ber ku xirabiya va tişta digehte wa darbê li wa did ji ber wê yekê heram in. Ku ev tiştên he ta ku sihheta insanı xirab dikit, xirabiyet dite bedena insanı, eynî we darbê li manewiyata insanı jî dikite. Ew bedena ku Rabbê Alemê Azze ve Celle emanetî insanı kirî, ew malê eynî we Allah Azze ve Celle emanetî insanı kirî, bi va tişta xiyanet li wa tête kirin û ew tişt her wekî ku têne pûçkirin. Di roja me de gele tiştên ku xirabiya wa tine insan wê tey. Êk ji va tişta jî vexwarina çixarê ye. Hindî çixare ye tê de yanî gele tiştêt ku heylê insan e xirab biket, zararê bidite bedena insan e û sebebiyatê li nisaxiya veket wê çixarê de hey. Her wekî ku insan bi xwe yanî bi vexwarina çixarê dûmahiya xwe bînit. Tirba xwe bikolitin. Ha çixarî, çixare tehlokeka we, balayeka we ye. Mixabin ji ber vexwarina çixarê ku nisaxiyê wê her sal bi sed hezara insan wê jiyana xwe ji dest didin. Ayeta destpêkê de min xwendî Allah Azze ve Celle emrê me dikit ku bi destê xwe yanî bi riza xwe hûn bi xwe xwe neavêne agire. Yanî mana tiştê di we nebêjin, tiştê di we nekin ku bi va tişta her wekî ku hûn bikevne di agirê de hûn bisujin, bisuşin. Ta çend bo hewe xirab e. Dê belkû bide dûmahiya heyata hewe. Eynî we ew tiştên ku xirab, ew tiştên ku heram, heram. Ew tiştê ku siheta hewe xira bikit, derbê li îmana hewe bidit we ji wa tişta jî eynî we dûr bikin. Kesê çixarê divexwit Cumata Ezîz ne ku xirabiyê bedena xwe tinê dikite. Eynî we li piçûkê xwe jî insanê li doranê xwe jî dikite. Yanî ji ber ku bi lêkolîna hatiye famê Êkî em bêjin çixarê nava xwe dijî nisaxî wê di lê peyda bûyî yanî dixtor wê gotiyê tu çixarê divexwî. Wê gotiyê nexya çixarê nava xwe. Ji çi? Ji ber ku li dev yê çixare vexwara her wekî ku ew jî we çixare vexwarî we nisaxî wê em ê bêjin bedena we peyda bûyî. Ji ber vê yekê tişteka ku ho hem siheta insan e xira bikit, zererê bidite bedena insan e û hem jî malê insan e, tişteka ho ne caiz e. Tişteka ho ne helal e. Gelo ma helal e her roj êkî ji me em ê bêjin êkî cixara vexwer 20 milyonê xwe derê xit agirê berz dikê. Helal e. Kesekî çi dibêjit helal e. An jî 20 milyona bidite êkê bêjit were deyne min. Deynana ewê ku deynte mirov e, zarara cixarê ku mirov rojekê pakîtekê vexwetin Zarara cixarê gelê zêdetir e. Helal e gelo ev tişt e? Ji ber wê yekê Allah Azze ve Celle emrê me diket ayeta pîroz bixwin, vexwin bes mubezziriyê îsrafê nekin. Ji ber ku Allah heşwa kesa nakit ew kesê îsrafê mubezziriyê diket. Hedîsa destpêkê de jî bi xwendî Pêxember aleyhî selat we selam wa nîmeta li bîra me diînit ku ew ê exlebê insana qedrê wa nizanin êkiş wa nîmeta jî heylê insanî ye, siheta insanî ye. Ev dinya hemiya me bitin, piştî heylê me nexweş bit. Siheta me ne di cihê xwe de bin. Gelo ma dinya bo çi ye? Bila em çend zengîn jî bin, ew zengînî bo çi ye? Ew maldarî bo çi ye? Nexwe bila em qedrê vê nîmetê bizanin. Tiştê ku vê nîmetê ji destê me dibit, Siheta me xirab dikir, xirabiya wê dide bedena me, bila em xwe ji wa tişta dûr bikin. Çi îçkî bit, çi qumar bit, çi jî girêdahiya em ê bêjin înternetê û sosyal medyayê û oyuna bitin, çi jî vexwarina cixarê bitin, bila em xwe ji va tişta dûr bikin. Bila em qedrê siheta xwe bizanin. Hêviya me ji Rabbê Alemê Ezze we Celle ew e ku Rabbê Alemê baweriyeka we, îradeka we û tehemuleka we bidite me ku em xwe li ber va xirabiya evê ku xirabiya we digehte bedena me, darbê li îmana me didin. Em xwe nêzîkî va nekin. An jî heger ev tiştê hel gel me hene, em ji va tobe bikin. Em va tiştê xwe bihêlin. Rabbê Alemê îmaneka we, îradeka we û tehemuleka we bidite me.